Silav û rêz ji bo we, ji bo hemû kesên guhdarî me dikin. Ji xwe em dizanin gelê Kurd her tim siyasetên perçebûnê, qirkirinê li ser gelê Kurd hebûn û em îro jî dibînin heta di sedsala 21emîn de jî hîn ev siyaset li ser gelê Kurd heye. Ji ber vê ji bo meselên yekîtiya netewî di navbera partiyên Kurdî de her tim belkî em bêjin wek PYD hedefkî menî stratejî bû û bê guman di serî de jî Rêber Abdullah Ocalan Serok Apo ji bo yekîtiya netewî her tim gotiye û her tim jî kar û xebat kiriye û her tim jî hewl daye ku kongrekî netewî bê çêkirin û agahiyên wî hene hege kongreyek netewî çêbibe yekîtiyek di navbera parçeyên Kurdistanê de çêbibe ez ê tê de xizmetkarek bim. Em jî teban wek PYD'ê wek PYNK'ê bi vî rihî bi vê berpirsyartiyê ji bo yekîtiya netewî kar û xebatê dikin û em hewl didin em dikarî bin di navbera hêzên û partiyên Kurdî de yekîtîkê çêkin belkî ez bêjim her partiyek Kurdî xwedî fikrek e, xwedî îdeolojiyek e, xwedî hedefek e lê îro tişkî ê ku me hema jî kom dike heye yanî. Meselê berjewendiyên vî gelî ne, meselên em çawa dikarî bin navbera va partiyê Kurdî de xetên xwe nî sor çêkin yê ku her gerek em derbas nekin xetên xwe nî keskî her tim gerek em biparêzin gelê xwe, mafê xwe. Ev tiştên yê ku gerek rastî îro em sedsala 21emîn de ne. Em zanin îro seranserî dinyayê guhertin û veguhertin çêdibin di Rojhilata Navîn de him di Kurdistan de îro şerê li ser gelê Kurd tê kirin hîn ez bêjim ew siyaseta qirkirinê li ser gelê Kurd heta roja me yê anha jî dewam e. Ji ber vê pêwîstiya gelê Kurd bi yekîtiya netewî vê demê ji her demê di bêtir heye. Ji ber wêna ji bo meseleyên yekîtiya netewî belkî di 2020an de gelek gav hatin avêtin tevî hemû zehmetiyên heyî jî lê gavin hat baş hatin avêtin û belkî di asta xwenî yekemîn de wek me ragihand jî ji gel û cihê kêfxweşiyê bû her gel jî pêşwazî kir û xwest ev diyalog jî bigihê serî. Ji ber wêna gavên hatin avêtin him ez bêjim meselên nerînên siyasî ê hevbeş navbera her du şandeya de hinek meselên lêvegerê siyasî yê Kurdî erkê wêna wê çi kar û xebatê bike wê çawa temsîla gelê Kurdê Sûrî de bike her wiha hin êl xalên dî lê di 2021 yekemîn de mixabin yanî ti gav di vî milê de nehatin avêtin. Em nikarin bêjin ev diyalog bin ketin bin neketin lê di ast heta astik baş hatin rawestandin gav nehatin avêtin. Civînên yê ku çêbûn belkî di asta şande şande bû şandeya Amerîkî re. Bêguman yanî sedemên xwe hebûn belkî meselê hilbijartinên Amerîkî bandora xwe lê kir lê sebebên dî jî hebûn. Yanî ez bêjim terefên dî şandeya dî a enekesê ya ku ez bêjim gelek bûyerên derketin bandora xwe lê kirin. Hebûna wanî di îtîlaf de meselen em bêjin 2021 şandeya endamê wana li Efrînê gelek bandorê xwe li diyalogê Kurdî kir. Çûna serokê îtîlafê Nasir Herîrî li Başûrê Kurdistanê gelek bandora xwe li diyalogê Kurdî kir. Ji ber wê em zanin îro ev kesên ê ku heta niha belkî ene kesê di îtîlaf de ye lê îtîlaf jî îro herêmên Efrîn û Serêkaniyê dagir kiriye. Tevî wê jî me got yanî gerek em werin cem hev, gerek em diyalogê pirsgirêkê xwe çareser bikin. Çênabe em di milê ragihandinê de her tim bersiv hev bidin. Gerek êdî ev partiyên Kurdî werin cem hev li ser maseyekê pirsgirêkên xwe yî heyî nîqaş kin û li bor ji gor berjewendiyên gel jî tev bigerin. Ji ber vê 2021 çi gav di vî milê de nehatin avêtin. Lê dîsa jî em bûyirhê mesuliyetê yê ku em nêzîk dibin em çawa dikarin ev destkeftiyên ê ku îro Rojavayê Kurdistanê piştî 10 sala ev keda vî gelî ez bêjim bi hezarên şehîdên ê ku li ser vê xakê man û parastin gerek ev diyalog jî têkeve xidmeta parastina va destkeftiyên yê ku îro li erdê belkî firq û cudayiya diyalogên yê vê carê ji careyên dî belkî berî niha jî 2004 îtîfaqiya Dihok jî hebû Hewlêr jî hebû lê îro em bêjin li Rojavayê Kurdistan ev ev diyalog tê kirin li xaka ku şoreş li serê çêbûye li xaka ku îro yanî bi berxwedan û têkoşîna xwe Kurd bi dinyayê nas kirin. Bi şerê xwenî li dijî hêza herî mezin yê ku îro xeteriyê xwe li ser dinyayê giştî heye Daişê, îro bi têkbirina Daişê Kurd di dinyayê de hatin naskirin, jina Kurd hat naskirin. Ji ber vê belkî girîngiyayê ev e ku îro em li ser vê xakê vê meselê nîqaş dikin. Ji ber wêna rastî dîsa. Tevî ku gav nehatin avêtin lê dîsa em wek şandeya PYNK'ê wek PYD'ê em berdewam in di meselê xwe nî yekîtiya netewî de û me got jî her tim jî hedefkî me nî stratîcî ye çawa em dikarîbin yekîtiya netewî di navbera hêzên kurdî de çêbikin û em dîsa nebin qurbanên îtîfaqiyet û ez bêjim Muxetetatên yê ku di sedsala 21emîn de di Rojhilata Navîn û li Kurdistan tê kirin. Yanî ji xwe em dizanin dijminê gelê Kurd gelek hene lê dewleta Tirk di destpêka avakirina xwe heta roja xwe yê anha her tim li ser esasê inkar û imhaa li ser gelê Kurd û gelê Kurd tune ne siyaseta xwe meşandiye û hemû anha jî siyaseta xwe nê dide resmandin û Ya ku ez bêjim datînê li ser esasê kurd tune ne û li vê jî heme hewldanê xwe dike ku di dinyayê de hemî jî mewqifê dinyayê jî beranberî kurda ew mewqif bê. Beranberê dewletên heyî ew bê. Ji ber vê rastî dewleta tirk di dîroka xwe heta roja anha hemû îtîfaqiyatên yê ku li dijî kurda pêk bê di şirîke tê de û ji xwe di vê siyaseta xwe jî berdewam e. Îro em dibînin li Bakurê Kurdistanê çawa qirkirinek siyasî li ser hemû endamên ez bêjim Perlemanên yê HDP'ê ne, şaredar in, rewşenbîr in, îro qirkirinek siyasî li ser gelê Kurd bi hemû şêwazî tê kirin. Li ser jina Kurd tê kirin, li ser kesên siyasetmedarî Kurd tê kirin, li ser kesên rewşenbîr tên kirin. Her wiha hewldanê xwe nî yê ku çawa dikarê îro Tevgera Azadiyê îro bi dinyayê îro Tevgera Azadiyê îro temsîla milyonê Kurdan dike, çawa dikarê vê hereketê ez bêjim têk bibe û bi êrîşê xwe nî goş meha Nîsanê heta roja me yê anha jî berdewam dike ku bi heme awayî jî bi heme heta bikaranîna çekên kîmyawî li ser gerîlayan tên kirin ku heme hedef û armancê xwe çawa dikarê vê hereketê têk bibe. Mixabin jî heta niha ez bêjim li Başûrê Kurdistan jî belkî mewqifê hikûmeta Başûrê Kurdistan her wiha hikûmeta Bexdadê jî beranberî êrîşên li ser xakayê tê kirin bê helwestin, bê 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 dengin li ser Şengalê me dê yanî Şengal heta niha rêvebiriya xwe nî xweser çêkir tevî em zanin tiştê ku bi Şengalê yanî rastî bêdengiya wa vê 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 mesajê didê. Hege îro em dibînin Gelê Şengalê yê ku em hemû dizanin di qirkirinê yê ku bi dehan qirkirina derbas bû, tevî wê jî dikarîbû xwe biparêzê, rêvebiriya xwe çêbike, lê îro êrîş li ser wa tên kirin, komkujî derheqê wan de çêdibin û di 2021 de jî me nerî gelek kesayetên yê ku temsîla civaka Êzîdî dikirin hatin hedefgirtin. Mixabin jî bêdengî heye, bêdengî jî wê mesajê dê ku em Hevkar in va êrîşên yê ku li ser xaka Kurdistan tê kirin. Tevî em dizanin her parçeyek ji Kurdistanê taybetmendiyek wê heye, lê di destpêka gotina xwe jî me got xetên me nî keskî Kurda gerek hebin. Ji ber îro êrîşên li ser me, êrîşên tinekirina gelê Kurd e, tu li Başûrê Kurdistan bê, tu li Bakur bê, tu li Rojava bê. Her wiha em me got yanî Hege li Bakur ew qirkirinek siyasî ye, êrîşên eskerî li Başûrê Kurdistanê li ser Tevgera Azadî û li Şengalê, her wiha Rojava jî heta roja îro berdewam dike. Yanî êrîşên dewleta Tirk ji destpêka şoreşê heta niha nehatine sekinandin û vê dawiyê jî me dît çawa li Kobanê hedefgirtina ciwana yanî di malek sivîl de çawa hedef hatin girtin, êrîşên yê ku li Şengalê dibin li gundên ne tenê Kurda jî, Kurd û hemû kesên miletên yê ku îro bi hev re jiyan dikin, ê ku îro projeyek demokratîk Pêk anîne Tirk wa hedef digirin. Ji ber wê tiştê yê gul Til Temir bû, li Zerganê du bi dehan kes şehîd ketin, zarok bûn, jinên ereb bûn, bi sedan malên hemwelatiya xerab bûn, bi hezara însan îro koçber in, di dibistana de ne, di muxeyemata de ne. Ji ber vê ev heme êrîşên dewleta Tirk, hêrsa dewleta Tirk ya ku îro dibîne gelê Kurd di dinyayê de tê naskirin. Îro Pirsgirêka Kurd, qediya Kurdî li ser astek navnetewî li giştî cîhanê tên nîqaşkirin in û Kurd gerek bibin xwedî maf. Îro projeya demokratîk ya ku di pêşengtiya gelê Kurd de li seranserî dinyayê hatiye naskirin. Ê ev tişt hêrsa dijmin zêde kirî. Ji ber vê bi heme awayî dixwaze êrîş bike. Awayê şerên taybet yê ku di nav civakê de bi şêwazên ez bêjim eskerî, bi şêwazên ez bêjim Çawa dikarê tirsê têxê dilê gel de her kes dij xaka xwe biqerê. Yanî di dewleta Tirk hemû hêza xwe, hemû siyaseta xwe xistiye xizmeta tunekirina gelê Kurd.